Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 18 Cotmehê 2025 Şemî li Brukselê saet 14 li Amedê 15 gudarên hêj em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Ajansa Nû Medya 24 bi fermandara YPJ'ê Rojhilat Efrîn re hevpeyvînek çêkir. Fermandara YPJ'ê li ser rêxistinbûyîna jinan û xweparastinê agahiyên girîng dan. Rojnamevan Diyar Cîwan pirs ji Rojhilat Efrîn kirin û bi taybetî xala çûna wan a Şamê kir. Rojhilat Efrîn bal kişand ser rola YPJ'ê wiha got, YPJ hêzeke pêşenga parastinê ye. Herî zêde jinan rêxistin dike. Ji bo jinên cîhanê bûye çavkanî. YPJ di nava 12 salan de ev îspat kir. Eger îradeya jinên azad û hêza wan a biryarê nebûya wê di tekoşîna li dijî DAIŞ'ê de ew qasî serketin çênedibû. Li Koban, Efrîn, Serêkaniyê, Helebê û herî dawî jî li bendava Tişrînê hêza jinan ya bi bandor hate dîtin. Rojhilat Efrîn dibêje eger îro em li Şamê li ser maseyê ne ew bi saya vê tekoşînê ye. Divê bê zanîn ku jin ne li ser maseya diyalogê be, çareserî jî nabe. Eger tevlêbûna jinan nebe, muzakere jî nabe. Em tenê xala YPJ'ê nakin, em xala îradeya giştî ya jinan dikin. YPJ wê di pergala nû de jî hêzeke sereke be. Lê ev nayê wê wateyê ku YPJ hilweşe û teslîm bibe. Fermandara YPJ'ê qala pergala nû jî kir û got ew ê di pergala nû de jî xweser bin. Em ne perçeyeke entegrasyonê ne. YPJ wê li herêmê dîsa xweseriya xwe biparêze. Em di nava Xesedê de jî xweser in. Em li dijî êrişan bi hev re tevdigerin. Lê di nava wê pergalê de jî xwedî nasnameyeke xweser in. Eger were xwestin wê li tevahiya Sûriyê ji bo parastina mafê jinan tevbigere. Eger Şam nasnameya jinê qebûl bike wê demê pirsgirêka entegrasyonê namîne. Lê eger di zîhniyeta berê de israr bike em nikarin bi wan re bimeşin. Fermandara YPJ'ê got, Entegrasyon nayê wateya dayîna tawîzan. Yanî tê wateya hevkarî û yekitiyeke demokratîk. Eger em û Şamê di vê mijarê de hemfikir bin wê demê tiştekî ku çareser nebe tine ye. Eger îradeya jinê di destûra bingehîn de tine be wê demê guhertin jî nabe. Îro li cîhanê hebûna YPJ'ê tê naskirin. Eger desthilata Şamê jî çareseriyê dixwaze wê demê şertê pêşî naskirina îradeya jinê ye. Rojhilat Efrîn anî ziman ku ji holê rakirina YPJ'ê di rojevê de tune ye. Lê li gorî pêşketinan dibe ku di pergala rêxistinbûyîna YPJ'ê de hin guhertinan pêk bînin. Jinên ji serê kaniyê koçber bûne, bêyî rizgarkirina axê veger nabe. Piştî ku dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê di sala 2019 an de bajarê Serêkaniyê dagir kir, bi sedan malbat ku ji Serêkaniyê koçber bûne li kampa Newroz a li Dêrikê di şert û mercên jiyanî yên dijwar de dijîn. Koçberan daxwaza vegera ewle a bo malên xwe kirin. Aliya El Xalid yek ji jinên koçber ên ji Serêkaniyê ye got, Em dixwazin vegerin malên xwe. Em şeş sal e di konan de dijîn. Em ê çiqasî di vê rewşê de bimînin? Em ê kengê vegerin gund û bajarên xwe? Aliyayê got, Veger ne tenê wateya cihekî ji bo jiyanê ye. Tê wateya cihê, mal, ax û bîranînên me. Bi koçberiyê jiyana me bi tevayî ji me hatiye stendin. Ji bo ku em vegerin divê tavilê dagirker werin derxistin. Newla Silêman Hesen a ji gundê El Erîşa ya Serêkaniyê jî got, Em dixwazin rêyeke ewle ji bo vegerê peyda bikin. Em dizanin malê xwe yên ku ji hêla dagirkerên Tirk û çeteyên wê ve hatine hilweşandin ji nû ve ava bikin. Wedha Muhammed jî got, Em ji dûrketina ji malên xwe westiyane. Em ji bilî vegera ewle û bi rûmet tiştekî din naxwazin. Hêjayî bibirxistinê ye kampa Newrozê ku li bakurê bajarê Dêrikê yê kantona Cizîrê ye, di sala 2014 an de ji bo malbatên ku ji ber êrişên çeteyên DAIŞ'ê ji Şengalê koçber bûn hat vekirin. Îro ev bûye stargeh ji bo bi hezaran malbatên ji Serêkaniyê û Girê Spî. Di şahiya li Şemrexê de ji bo Rojîn Kabaîşê edalet hat xwestin. Şahiya jinan a ku ji aliyê Şaredariya Şemrexê ve bi dirûşmeya Zimanê me, çanda me, hêza me li navçeya Şemrex ya Mêrdînê hat lidarxistin, li Qada Cumhuriyetê bi konserekê bi dawî bû. Bi hezaran welatî beşdarî şahiyê bûn. Jinan li qadê wêneyên Rojîn Kabaîş û dowîzên Edalet ji bo Rojînê, dê qatîlên Rojînê hesab bidin hatin daliqandin. Berî konserê hevşaredarên Şemrexê Kudret Uçuk û Hamdîn Demîr axivîn. Di axaftinê de diyar kirin ku ev şahî di şexsê Rojîn Kabaîş de diyarî hemû jinên ku hatine qetilkirin tê kirin. Piştre şahî bi dîlana Koma Govendê ya Komeleya Çand û Hunerê ya Qoserê ve dom kir. Parlamentera dem Partî ya Mêrdînê Bêrîtan Güneş Altin jî axivî û ev tişt gotin, Em jin mîratgirên kevneşopeke sedsalê ne ku li ser vê axê me barê jiyanê hilgirtiye û civak bi ziman, çand û nasnameya xwe parastiye. Tu qedexe û tu zulm nikare vê meşê rawestîne. Ji ber ku em afirînerên jiyanê ne û em jî parezvanê wê ne. Piştre hunermend Şîlan Dora û Jin Mayê ji bo welatiyan konser da. Rêya aştiyeke mayînde li girtîgehê re derbas dibe. Endama Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD Bêrîtan Kalbîşene ku rewşa girtiyên nexweş nirxand bal kişand ser rapora ATAK'ê wiha got, Em dizanin ku biryarên ATAK'ê ne bêalî, serbixwe û ne jî zanistî ne. Ji ber vê yekê mekanîzmeyeke wisa bi îhtîmaleke mezin ji hêla îradeya siyasî ve tê rêvebirin. Ev ji ber ku em behsa saziyeke girêdayî Wezareta Dadê dikin. Di rewşeke wisa de bandora civakê jî bandorê li biryaran dike. Ji ber vê yekê pêdiviya girtiyên nexweş bi rêya pêvajoyên darizandina stratejîk, serdanên girtîgehan û raporên ji Wezareta Dadê re tên ragihandin. Em her wiha hewl didin ku bala navneteweyî bikişînin û vê pirsgirêkê berbiçav bikin. ATAK'ê du sê caran raporek weşand û got ku Aysel Tugluk dikare jiyana xwe di girtîgehê de bidomîne. Lê belê dema ku mekanîzmaya zextê û rayedarên dewletê gotin ev nikare di girtîgehê de bimîne, me dît ku rapora ATAK'ê ya dikare di girtîgehê de bimîne guherî. Bi sedan nexweş hene ku her tim nexweş in, divê werin berdan. Ger dilê wan û avakirina baweriyekê hebe, di vê pêvajoyê de ji bo dewletê asta herî destpêkê girtîgeh in. Li Sûninê baxçeyê Şehîd Salah hat vekirin. Ji alê Şaredariya Gela Şengalê ya bajarokê Sinûnê ve baxçeyê giştî ku ciyekî taybet ji bo lîstikên zarokan ji di nav de heye hat çêkirin. Bexçe bi amadebûna xelkê Sinûnê tevlî endamên sazî û rêxistinên Şengalê hat vekirin. Baxçeyê ku bi navê zarokê şehîd Salih Nasir yê ku di encama êrişa dewleta Tirk a dagirker de a li ser Meclîsa Sinûnê de şehîd bû hatiye vekirin, ev dibe yekemîn car ku baxçeyekî bi vî awayî tê vekirin. Di merasîma vekirina bexçe de li ser navê Şaredariya Gela Şengalê Xwedêda Elyas û Hevseroka Şaredariya Gela Sinûnê Xaliya Şengalî axivîn. Piştî axaftinan şîranî hate belavkirin û Navenda Çand û Hunerê a Şengalê stran ji bo zarokan gotin. Ez xêratina vî cumhûrî tim gel vêdê hadir bûyîn û destxweşî li van zarwatim ke hatîne li vêdê hadir bûyîn. Ez jî weke rêveberiya belediya Sinûnê, weke seroka belediya Sinûnê me jî dest avêtiye vê hedîqê, me hedîqê vekiriye. Me vê miletê me pê kêfxweş bibe, van zaro ev zaro pê kêfxweş bibin. Em jî ez saleke me yî dest avêtî her gundekî em hedîqekê lê vedikin. Û em şehîdê xwe jî bîr tînin me ser navê Şehîd Selam me vekiriye û destxweşiyê û fêrhatinê li Hilvanê dêrê hadir bûyî em vedikin. Me hêvî heye ev zarok jî wê xwe bidina vê hedîqê wisa lî xweyî derkevin. Heke ciyê yanî bi navê şehîdek ya wek sembolekê wek remzek ya hate avakirin ji qebirê yê belediya girêdayî rêveberiya xweser. Em dibîjin her şehîd wisa wê bête sembol cihê dîrokî navê wî dîrokê de bimînê. Lê mixabin heke wisa êrîşa ku hovana hate hedefgirtin zarok bû, emrê ciwan bû. Em sersaxiyê ji malbatê ji re dixwazin û em dibîjin ev hedîqa zaroka pîroz be. Dad. Dadgehê xwest Kongreya Bajêr a CHP'ê bê rawestandin. Dadgeha Hiqûqê ya Eslî ya 45 a Stenbolê xwest ku hilbijartinên 39emîn Kongreya Bajêr a Asayî ya Stenbolê ya CHP'ê bê rawestandin. Di nivîsa ji aliyê dadgehê ve hatiye amadekirin de wiha tê gotin, Heta ku biryara tedbîrê ya ji bo Kongreya Bajêr ya Stenbolê ya CHP'ê hatibû dayîn, ji aliyê Dadgeha Edlî ya Stenbolê ve neyê erêkirin an jî guhertin, Pêkanîna hilbijartinên 39emîn Kongreya Bajêra Asayî ya Stenbolê ya CHP'ê di 19 Cotmeha 2025 de li dijî dadgeha me ye. Ji ber vê yekê divê xebatên hatine diyarkirin werin rawestandin û tedbîrên pêwîst bên girtin. Desteya Hilbijartinê ya Bilind YSK wê di saet 14 an de li ser mijarê bicive. Li Xezayê ji malbatekê 11 kes hatin kuştin. Di êrişa rasterast a Îsraîlê ya li rojhilatê bajarê Xezayê de ji malbatekê 11 kes hatin kuştin. Li gorî çavkaniyên tenduristiyê yên xwecihî artêşa Îsraîlê doh êvarê li rojhilatê bajarê Xezayê erebeyek bombebaran kir. Di encamê de ji malbatekê 11 kes hatin qetilkirin ku heft jê zarok û sê jî jin in. Heman çavkaniyan diyar kir ku qurbanî ji malbata Ebû Şeban in. Di rêya vegera li mala xwe de erebeya wan hat hedefgirtin. Berdevkê Saziya Parastina Sivîl a Xezayê Mehmûd Besel anî ziman ku hedefkirina sivîlan binpêkirina agirbesta di navbera Hamas û Îsraîlê de ye. Navenda Mafê Mirovan a Xezayê doh bi daxuyaniyekê ragihand ku ji dema ragihandina agirbestê ve 36 binpêkirinên agirbestê ku ji aliyê artêşa Îsraîlê ve hatine kirin tomar kirine û di encamê de 23 Fîlîstînî hatine kuştin û 122 jî birîndar bûne. Guhdarên hêja me nûçe.